Roj baş bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê ji pirtûka El-Eqd el-Cewherî ya Mela Ehmed Zefnekî Muftiyê Qamişlo dilovaniya Xwedê li her dua be. Melayê Cizîrî dibêje çi? Îro ji husna dîlberê dîsa helak û serxweş im, remzên di wê şêrîn surê, suhtim bi pêta atişîm, suhtim bi berqa lami'ê, ew necm û bedra tali'ê, şemsa semayê rabi'ê, lê pir ji şewqê şewişîm, pir şewişandin wê dilê, Zulfên siyah serdan milê, tora muxalif silsilê, selwa eqarib lê meşîn, selwa eqarib lê weten, ew nazika nûrîn beden, qendê dirêjîn guft û ken, biska dilê kir baweşîn, biska siyah, ruhnaya mest, yekdî bi heyran pê vebest. Hemyan bi mestî helqe best, derbendî ew zulfa şêrîn. Êsîr kirim zulfa çelek, ew horiya şubhet melek. Tîrdan ji reş tûzên helek, mecrûhê qewsê pir weşîn. Tîrdan ji qewsên mal zirav, ew gewhera pir şewq û tav. Sohtin li min cerg û hinav. Lewtêk ji cergê her rişîn. Cerg û cesed têk sohtine, lew xefxe dengan nohtine, ji qewsê hîlalê jê tune, heyranî dêma meh û şîn. Hem bedr û hem zuhra ye dêm, ji wê alema kubre ye dêm. Xweş dest xet û tuxra ye dêm, herfan ji miska lê nişîn. Lewhê ji nû sîqal bidin, her dem ji nû ve xal bidin. Dadil bi pek dî pal bidin, nuqta ji rêza, nuqta ji zêra bê weşîn. Zulfa siyah enber bike, xemlê ji zêrê zer bike, zerbav û dîba ber bike. Misk û gulavê lê reşîn, ma werge terh û bişkuwan, cîranê berg û lu'lu'an, ew er'er û sel û ciwan, şetrê bi mestê lê xwişîn, zulmat û kî pir pê xweşim, sohtî dilê hicran kişim, mislê perengê atişim, ruhek mucerred bê leşîn. Min dî seher geha elest, camek ji kewser dost bi dest, jê dame melle, lew maye mest, heta heyatê ser xweşîn. Ev helbesta Melayê Cizîrî bû. Ana ez ê bêm ser şîrovekirinê. Her çend malkan ez ê bixwînim, ez ê şîrove bikim ji bo ji wer xuya be. Her siyê pêşîn dibê çi? Îro ji husna dîlberê, dîsa helak û serxweşîn, remzên di wê şêrîn surê, sohtin bi pêta ateşîn, sohtin bi berga, sohtin bi berqa lami'ê, ew necm û bedra tali'ê, şemsa semayê rabi'ê, lew pir ji şewqê şewişîm, pir şewişandin wê dile, zulfên siyah serdan mile, Tora muxalif silsile, selwa eqarib lê meşîn, şirovekirina gotina, helak nema xwe digire ji serxweşiyê. Remz li ser îşaretê dibêje, serdan milê, por hate ser milan, tor, ji xwe kidibê diketin tora filan yan şebekeyê. Eqarib tûpişki, dolpiyê li ser zulfan dibêje. Îja wateya van sê malka dibê çi? Îro ji dîtina xweşbûna yarê serxweş ketim û nema karim xwe bigirim û ew nerînên çavên wê dilê min şewitandin. Ew ez şewitandim. Bi wan çirûskên ku ji dêmê wê tê. Ji ber ku wek stêrka çirûsandiye. Bi şewq û roniya xwe. Ji bo wilo ez tevlihev ketime û ronî di çavê min de nemaye. Ji ber wê raman. û fikir neman. Hingî xweşik hingî xweşik e û zilfên wê yê reş gihane ser milê wê û biskê wê li hev ketine û bûne wek davekê, dav yan şebeke yan tor, û dilê min girtine û dîl kirine yan hêsîr kirine. Ya çara û pênca dibê çi? Selwa eqarib lê weten ew nazika nûrî beden qendê dirêjîn guft û ken biskan dilê kirba weşîn biska siyah Ruhnaye mest yekdî bi heyran pê ve best, hemyan bi mestî helqe best, derbendî ew zulfa reşîn. Gotin dibên çi? Selwa dara serûyê, qend şekir e, baweşîn wek perwanê ye, siyah reş e ne bi kurdî ye, yek dî yeka din. Best pê ma yanî pêv eliqî pêv girt. Mest serxweş e. Heleqe best yanî xeleka dîlanê çêkirin. Bend li ser qeydê dibêj. Wateya van malika dibê çi? Ew dîlbera bejinzirav ya bi ser de bisk û porê delal. Bi ser ew bedena gewr û spî de û ew ken û gotinên wê mîna qend û şekir in. Go her di peyîve şêranî ji lêvê wê dibarin. Ew keziyên wê bi ser bejna wê de ya mîna perwanekê de ye. Bi ser de hatine, her ew gavan davêje, Ew kezî ba li laşê wê dixe û laşê wê hênik dike. Ew keziya pora wê yê reş mîna serxweşa ye, dere û tê. Û kezîk din hat tev wê bû û bi hev re xeleka Sema û Dîlanê çêkirin û ez bûm girtiyê wê xelekê û mam dîl û hêsîr. Ya şeş û hefta dibê çi? Êsîr kirim zulfa çelek, ew horiya şubhet melek, tîrdan ji reş tûzên helek, mecrûhê qewsê pir weşîn, tîrdan ji qewsê mal zirav, ew gewhera pir şewq û tav, sohtin li min cerg û hinav, lew têk ji cergê her rişîn. Şîrovekirina gotina bi xwe ew şîrovekirina gotina gelekî girîng e ji bo ku yek nas bike kanî çi dibêje. Çelek em dibên çenqal ya çengal yanî xwar e. Reş tûz birihên reş e. Tav li ser roniyê dibêje herişîn perçe bûn. Wateya wan dibê çi? Van malka. Ew zulfên wek gopal min kirin dîl û hêsîr û min girê dan ew periya mîna firişta. Perî çi ye bi xwe? Perî horî ye. Firişt melaîket in. Ji birhên xwe tîrên reş avêtin min û min birîndar kirin û nema karim tev bilivim. Ew bi xwe mîna gewhera dibiriqîne. Ji kevanên birhê xwe tîr avêtin min û kezeba min perçe perçe kirin. Ji heşta ra deha, Cergû cesed têk sohtine, lew xef xedenga nuhtine, ji qewsê hîlalê jê tune, heyranî dêma meh û şîn, hem bedr û hem zuhra ye dêm, ji wê alema kubre ye dêm, xweşdeste xet û tuxra ye dêm, herfan ji miskê lê nişîn, lewhê ji nûsî qal bidin, herdem ji nû ve xal bidin. Dadil bi pêk dî pal bidin, nuqta ji zê ra bê weşîn. Şîrovekirina gotina cerg keze bi, têk, bi kom, sohtin, şewitandin, xef, bi dizî yanî xifya bi erebî jê re dibêjin, nedîtiyê, nuhtin, qulkirin, jê tune yanî wek wê tune, heyran, kesê behitî. Meh û şîn wek heyvê ye yanî. Zuhra li ser kewkebe Zuhra dibêje. Dêm, rûyê, alema kubraya yanî alema li jor, ser alema jorîn dibêje. Dest xet bi destan hatiye nivîsandin. Tuxraye xitmê mîra. Herfan li ser şana dibêje. Lê nişîn yanî li ser ma. Lewh ew jî li ser rûyê yarê dibêje. Bi pêt dît bi ser de, bi ser hev de, yanî bi ser hev de hatin. Wate dibê çi? Tîrên birhên wê mîna her tîrî lê kezeba min ketin, ji nişka ve û tevî wilo ez heyrana wê dêmê wê gewr bim. Mîna heyv û gelawêjê ye. Ez ezmanê mîna gelawêjê li ezmanê jorîn e û tu têkiliya vê dêmê ji zemînê tin yanî dibê ev dêmê wê dêmek xwedahiyê ji xweşikbûna xwedê ji wilo hatiye ji bo wilo têkiliyê wê bi zemîna me tune ye bi erdê tune ye. Îca dîlber herdem dêmê xwe geş bike ra ew şan ji me xuya bibin û dilê me geş bibe bi dîtina wan. Ya 11 û 12 dibêje çi? Ma werge terh û bişk wan, cîranê berg û lu'lu'an, ew er'er û selûc wan, şetrê bi mestê lê xuşîn. Îja şîrovekirin, Zerbav li ser çi dibêje? Zerbav ya ji neyî hatiye çêkirin. Neyî çi ye? Qeseb, qeseb suker. Yanî şêraniyê çêbûye. Ber bike yanî li xwe ke vî rengî. Ma werge ava gulan e. Yanî ava gulan lê ke. Terh tayek ji por e. Bişk wan gulan ne pişkivî ye. Berg xemla bi pelan e, pel. Er'er darek bi xwe, darek li ser zemînê wilo dimeşe bênik e. Ew jê re dibêjin dara er'erê. Şetrê rengek ji xemlê ye. Bi mestê yanî di rewşa serxweşiyê de. Xweşîn wek hûn zanin xweş xweş e. Îca wateya van malka dibê çi? Ey dilberê zulfên xwe yî zulfên xwe enber bike û xwe bi zêr bixemilîne û cilên rengîn li xwe ke û bi ser van hemiyan ava gulan jî belav bike û biskên porê xwe yê nûhatî bi bihn bike û bela ew û xemla te li xwe kiriye xişxişê bikin li ser wê bejna er'erînî zirav û bila hemû wek serxweşan lê hev kevin. Ser vê xeml û xêza wê dibêje. 13 û 14 ya dawî dibê, Zulmatukî pirpê xweşim, sohtî dilê hicran kişim, mislê pirengê atişim, ruhek mucerred bêleşîn. Min dî seher gaha elest, Camek ji kewser dost bi dest. Jê da mele lew maye mest, Heta heyatê serxweşîn. Tu kî yanî ya tu diki, pireng, pireng çi yî pizota agir e, atiş agir bi xwe. Bê leşîn, bê laş e. Min dî seher yanî min dî di dema şeveqên de. Elest bi xwe gotina Elest çi ye? Ev ser roja qiyametê dibêje, gava Xwedê Teala ji îbadê xwe re dibê çi? Elestu bi Rabbîkum ew li ser wê dibêje. Kewsera yanî ava Kewserê dost bi dest yanî di destê yarê de. Ji wateya wan ana hûn ê nas bikin bê ka çi dibêje. Ew sitemkariya te ez pê razî me. Ji ber ku tu dadvan e yan adil e û ez dil şewitî me û îşkenceyê ji dûrbûnê dikişînim wek îşkenca pizota agir. Ji ber vê yekê ez mame canek bêlaş yan giyanek bêlaş. Laşê min şewitî ye. Lê li di dema gi Xweda cîhan afirand yan çêkir û ji giyanan re got, ji erwaha re got, Ma ez ne Xwedayê we me? Yên di wê gavê de min dît peyalek ji ava Kewserê û min ji destê dîlberê vexwar û pê serxweş ketim û mam serxweş ra roj ra axretê, ra roja axretê. Vî yên tişkî Xwedayî dibêje. Ez ê helbestê dîsa bêjim. Hûn bi dawî bikin. Îro ji husna dîlberê dîsa helak û serxweş im, remzên di wê şêrîn surê, sohtim bi pêta atişîm, sohtim bi berqa lami'ê, ew necm û bedra tali'ê, şemsa semayê rabi'ê, lew pir ji şewqê şewişîm, pir şewişandin wê dilê, Zulfên siyah serdan milê, tora muxalif silsilê, selwa eqarib lê meşîn, selwa eqarib lê weten, ew nazika nûrîn beden, qendê dirêjîn guft û ken, biska dilê kirba weşîn, biska siyah, ruhnaye mest, yekdî bi heyran pêve best, Hemyan bi mestî helqe best, derbendî ew zulfa reşîn, êsîr kirim zulfa çelek, ew horiya şubhet melek, tîrdan ji reş tûzên helek, mecrûhê qewsê pir weşîn, tîrdan ji qewsê mal zirav, ew gewhera pir şewq û tav, sohtin li min cerg û hinav, lew têk ji cergê her rişîn. Cergû cesed têk sohtine, lew xef xedenga nuhtine, ji qewsê hîlalê jê tune, heyranî dêmî mehûşîn, hem bedr û hem zuhra ye dêm, ji wê alema kubre ye dêm, xweş deste xet û tuxra ye dêm, herfan ji nû miskêl lê nişîn. Lewhê ji nû sîqal bidin, her dem ji nû ve xal bidin, dadil bi pek dîpal bidin, nuqta ji zêra bê weşîn, zulfa siyah enber bike, xemlê ji zêrê zer bike, zerbav û dîva ber bike, misk û gulavê lê reşîn. Ma werge terh û bişkuwan, cîranê berg û lu'lu'an, ew er'er û selû ciwan, şetrê bi mestê lê xuşîn, zulmatûkî pir pê xweşim, sohtî dilê hicran kişim, mislê pirengê atişim, ruhek mucerred bê leşîn. Min dî sehergaha elest, camek ji kewser dost bi dest, Jê da mele lew maye mest heta heyatê serxweşîn. Ev bû helbesta Melayê Cizîrî û bi şîrovekirin ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.